Zarokê reş avana, em zarokê we Kurdana, em zarokê reş avana, ka xwendin û kalê ku mafê me li vir tavon dana. Ka xwendin û kalê ku mafê me li vir tavon dana. Tavon dana. Wasarokêm tu hêjayî, bavê bezan tu hêja. Wasarokêm tu hêjayî, bavê bezan tu hêjayî. Em zarokên, em nexweşên, mafê me xestê hûn dana. Em zarokên, em nexweşên, mafê me xestê hûn dana. Stê hûn dana. Bê awazê din Newroza, bê cilîk û bê pîroza. Bê awazê din Newroza, bê cilîk û bê pîroza. Gotî babo pena birên, em xerîbên bê xwedî ne. Gotî babo pena birên, em xerîbên bê xwedî ne. Bê xwedî ne. Dema baş bê temşevanên hêja û birêz. Ez Edla Ehmed im, ez ê ji we re programa Mîdya Civakî pêşkêş bikim. Fermo destpêk demê herin aliyê vê navbirê. Zanên hêja me îro ji we re mijarek hilbijartiye, ew jî giringiya kesayetê Kurd di naskirina Kurdan bi welatên biyanî. Piştî vê navbirê em ê mêvanê xwe jî ji we re bidin naskirin. Belê temaşevanên hêja îro mêvanê me jî li stûdyoyê wê Doktor Xoşewî Mele Brahîm ew jî nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Rûsyayê berê wê bi me re amade bê li stûdyo tu gelekî bi xêr bê Doktor. Û li ser hêla telîfonê jî wê bi me re bê Kak Mistefa Sîno rojnamevan ji Moskoyê. Belê destpêkê de em ê mêvanê xwe ji wir bidin naskirin ew jî me seredana mala Doktor Xoşewî kiribû. Me ev rapor ji we re amade kiriye ka me bi hev dûre Doktor Xoşewî nas bikin. Doktor Xoşewî Mele Brahîm ji dayikbûyê Kurdistana Iraqê ye. Ji ber xwendina xwe berê xwe da Yekîtiya Sovyet. Di sala 1983 de li zankoya paytexta Ukrayna Kiev aboriya siyasî xwendiye û di sala 1989 de temam kiriye. Di sala 2000 ta 2012an. Nûnertiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Rûsya kiribû, her wiha li welatê kevn yê Yekîtiya Sovyet. Doktor Xoşewî tekezî li ser wê yekê dike ew jî giringiya peywendiya di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Rûsya de û dibêje, Ev peywendî ber û başbûnê ve diçe. Ferqek hebû ana û digel wî çaxî de ji bo hindek hokara ewamila vedigerêtin. Ew jî ew bi wî çaxî aboriya Rûsya ji hate ser lingê xwe yanî ne wê quwata ana bû Rûsya bi xwe jî welatê Rûsya û em jî li Kurdistan jî ne ne li wê astê ji pêşkeftinê bû. Ji ber hindê Ana têkeliyê me yê hikûmeta herêmê û ayê Kurdistanê bi Rûsya re geştine te mustewayekî, astekî çêtirê, bilindtir. Ji aliyekî din ve li ser giringiya sayta ku wî çêkiriya ya bi navê Kurdistan dot RU axivî. Me li destpêkê karê xwe min dît gelek li ast li nahiya ragihandinê, îlamê ve gelek girîng bû ku hem merekizê qeraratê Rûsya, înstîtûtê tehqîqî, lêkolîneweyî din her wek am wek şikil cemawerê Rûsyê jî gelek wekî min gotî hindik ser Rûsya dizanî. Me hindê me her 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 destpêkê me bi saytekê dest pê kir û me rojnamek jî hebû bi navê Kurdskaya Mîsl yanî fikra kurdî. Me hebû çend sala bes bilavkirina rojnama li astê Rûsya û Îtihad Sovyetê kevin de gelek zehmet bû yanî. Li ser astekî baş ev sayt hatiye belavkirin li gor ku dibêje. Bi xwe cografyan zêdetir me terkîza me li ser Rûsya û welatê kevnê Îtihad Sovyet ew jî caliya kurdî meselen hebû li Kazaxistan û Qirgizistan û li Ukrayna û Gurcistan û Ermenistan û vana zêdetir caliya kurdî heye. Û mesela li Azerbaycan jî wek helqeyekê bazneyekê me kariye evane hevdu re xelk wesil bikeyin. Ana mesela her munasebatek hebîtin, her rûdanek ya xwedêneke mirinek bîtin em yekser re bilav dikeyne ve giş Kurdê giş Îtihad Sovyeta kevin li ser vê xeber dibin. Gelek kesayet li her çar parçeyê Kurdistanê ku xwedî ezmûnekî baş in hene. Doktor Xoşewî yek jî ji wan kesayeta ye. Beşek ji jiyana xwe li Rûsya qedandiye, bi xwendin û kar û xebat di ber welatê xwe de. Ku kariba Kurdan biriya xwe ya taybet bide naskirin bi welatê Rûsya. Belê Doktor Xoşewî me bi vê raportê me hişt ku temaşevanên hêja jî hinek beşekî ji jiyana te jî nas bikin, her wiha kesayetê te nas bikin. Em ê hinekî firehtir em ê werin li ser vê meselê yanî destpêkê de em ê derbasî jiyana te bibin. Sala tu çûyî Rûsya di çi salê de bû em karin bêjin? Ez li 83 çûm, 1983 çûm Rûsya wê çaxê Yekîtî Sovyet bû. Çûm li her wekî me li vê raportê de gotê li paytextê Ukrayna Kîv, bajarê Kîv me xwendina xwe dest pê kir. Belê. Te doktora di îqtîsad de te xwendiya? Belê. Piştî temamkirina macisterê li sala 1989 salê pişt wê re min doktora du qonaxa xwendiye. Li ser babetê iqtisadî û li ser qerzê dinyayê welatê namî yê taze pêgeştî ku dibêne. Li sala 2005 û pêş wî jî yanî çend qonaxa me du ca xwendina doktorayê xwendiye. Paş mudetekê me wek mamostayê û her wextî nûnerê hikûmetê jî me li wê rê min dikir li Ukrayna. Belê, belê. Yanî niha dema ku yek ne li welatê xwe bixwîne bi rastî gelek zehmetî hene di jiyana yekî re derbas dibin. Yanî tu dikarî ji min re bêjî çi zehmetî hatin pêşiya te dema ku te li Rûsya dixwend? Zehmetî rast bin. Wê çaxê mesela têkeliyê me bi rejîma Iraqê tune bûn û em penaber bûn li Îranê. Piştî hingî em çûn wir bo xwîndinê û min hey çûn zemale. Û ew çax em çûn yanî jiyana me li ser hindê bû li ser wê bû ew alîkariya hikûmetê da me û havîn jî me kar dikir bi xwe re bandî jiyana xwe biqetînî. Belê hikûmeta ku derê? Hikûmeta Rûsya ya Sovyetî belê Îtihad Sovyetî stîpendiyat yanî alîkarî da teleba yê ecnebiya hindek zêdetir bû li xelkê wan bi xwe. Bes jiyaneke wisa em pê dijiyayn. Bas wê çaxê tu rast bî zehmet bû di ber hindê nizamê meşakil me re çêdikirin yani her bajareke me nekarîba me xwîndiba li hindê têkeliyê hikûmeta Îtihad Sovyetî û Iraqê gelek xweş bûn tulabê Be'sî hebûn gelek bajara mesela hebûn gelek car şer û kuştinî jî bo hevalên me çêdibûn a. Belê. Te nûnertiya hikûmeta Herêma Kurdistanê jî kiriye. Ew te çend sal e tu mayî nûnerê hikûmetê li Rûsya? Ez li bîdaya 2000 ta heta 2012 min kar dikir wekî nûneratiya hikûmeta Herêmê ve. 11 sal yanî em karin bêjin. Belê. Û niha helbet tu zanê bê kî ye nûnerê hikûmetê niha li Rûsyayê? Belê nûke hevalekî dî ye bi navê Doktor Aso Burhan. Belê. Doktor yanî ji destpêka xwendina te dema ku te li Rûsya dixwend Îtîhad Sovyetî û heta niha yanî dikare ji min re bêje çi cudabûn ketiye di navbera peywendiyê hikûmeta Rûsya û hikûmeta Herêma Kurdistanê? Yanî çi pêşketin ketiye peywendiyê we de heta vê demê? Pêşkeftin gelek çêbûye. Li alê hindî re ku min zemanê Îtîhad Sovyetî nizamek dî bû, nizamek sosyalîstî û yek hizb hakim bû, hizba komûnîst a Îtîhad Sovyetî deselatdar bû. Wê çaxê em qutabî, telebe bûn, îmkaniyat û têkeliyet me diyarkirî yanî bûn. Me dikarîba hindek cihatê teleba de çalakiyet xwe bikeyn yan jî hindek cihatê hikûmî yê Rûsya hebûn me têkelî çêdikirin. Wê çaxê jî hebûn hindek tenzîmat, rêkxistinê Partî Demokratî Kurdistan hebû li wir, gelek rêxistinê diyet me yê Kurdê beşê dî, taybet Kurdê Rojava zêdetir bûn xwîndevanê wê çaxê li wir. Ber hindê têkeliyê Îtihad Sovyetî û Sûriye baş bûn, yanî ew derfet hebû, ew mecal hebû. Yanî ew telebe hejmara wan çiqas hebû dikare bêjî? Yê me Iraqî Kurdê Başûr gelek hindik bûn. Ji her çar parçeyê Kurdistanê bûn yanî? Nexêr, zêdetir her parçeyê Kurdistana Başûr û Kurdistana Rojava bûn. Belê. Yanî ew bêhtir ji her du parça. Her du parça. Kurdistana Bakur gelek hindik e, yek du ek sê ek wisa hebûn li Mosko dixwîn. Bes bi xwe zêdetir Kurdistana Rojava bûn gelek hatin. Ew jî çend rêya hatin. Bi rêya Hizba Komûnîst hatin, bi rêya taybetiyê xwe hatin, bi parê xwe hatin hindek hebûn. Hindek hebûn bi rêka hikûmetê hatin. Belê. Ba serokî li ser pirsa te te got çi ferq ana û vê dawiyê waz hat gorînê de û kiyanê kurdî li vir çêbû li başûrê Kurdistanê û êdî pêwîstî pindê hebî nûneratî li welatê dî çêbin welatekî wek giring wek Rûsya ca ji ser hindê bû qirar da me li wir nûneratî hebû ca taban têkeliyên me êdî çûne astek dî mistewayek dî Ew têkelî bi hikûmatê re, bi cihatê qeraratê Rûsî re, bi înstîtûtê tehqîqî re, bi caliya kurdî re. Bes berê li Îtihad Sovyetê ev têkeliyek giş sinordar û yanî diyarkirî bûn. Me kurdê Rûsya jî me bi şiklê nedikarî meselen têkeliyê xweş me çêkiriba, nê baş me çêkiriba. Destpêkê de yanî. Destpêk. Ne destpêkê meqseda min zemanê Îtihad Sovyetî dibêjim. Wî çaxî giş mehdûd bûn yanî sinordar bûn ev têkeliya. Bes ana Yanî ew biryarin hebûn yan tenê ew rewş li wê de vî rengî bû? Belê bi xwe nizama Sovyetî zor gelek hesas bû bi têkeliya ejnebiya bi xelkê wan bi xwe re. Yanî zor bi çavekê bi şek û ew lê dinerê yanî ew mecalê karkirina çalakiyê siyasî hin nebî bo Kurda ji bo Kurda. Heta hedekê hezabê komûnîstê navçê me meselen Hizba Komûnîsta Iraqê ya Sûriye Ew mecalê wan jê re baştir hebû yanî bi wan derfet cihtir vekirî bû. Ji bo me kêmtir hebû. Em em wek nasyonalîst dayne nasîn. Her çende me jî efkarê pêşkeftî me qebûl dikirin, me dixwast ku me gelê xwe bi Sovyetî dana ba nasandinê. Bes hebûn yanî me dikarî munasebatê Newroz û heflatê nîştîmanî me dikirin li wir e. Li wê de çêdibûn. Çêdibûn belê. Belê û helbet yanî kesê li wê de ji Kurdar çi Rojava çi Başûrê Kurdistanê ew beşdarî dibûn. Belê ew ji zêdetir Rojava û em Başûrê Kurdistanê me bi hev du re dikir. Hindek Kurdê Rûsya jî dihatin. Wî çaxê Kurdê Îtihad Sovyetî bêjim. Kurdê Gurcistan in, Ermenistan in ew jî dihatin beşdarî. Bes hindek û û bi tirs dihatin. Yanî Sovyetî wî çaxê gelek hez nedikir. Nedixwast ku ew têkelê me biban. Belê. Em ê derbasî alîk din bibin. Yanî niha wek me di raporta xwe de jî me got te saytek çêkiriye. Ew jî bi navê Kurdistan dot ru, RU. Belê. Yanî dikare ji me re bêje kengî ev sayt te dest pê kir? Her wela her bîdayê li destpêkê ez çûme wir. Hes bi hindê dikir ke nahiya ragihandinê ve gerek em xwe zêdetir bidayne nasîn bi cihatê hikûmî, bi merakizê tehqîqî yê lêkolîneweyî yê ser Kurda, caliya Kurda, caliya Kurda pêwîstî bi hindê hebî ku xelk zêdetir bi hev dibinasin. Me her bi sayt dest pê kir û bi sayt û her wek min li raportê jî gotê me bi cerîdek jî me hebû me bi van dest pê kir. Yanî sala 2000 Kurska Mîsil yanî fikra Kurdî. Belê. Çend sala me cerîde bes wekî min gotê belavkirina cerîdê rojnamê zehmet bû yanî tu li Mosko bigehîniye bajarê diyet Rûsya yan jî bigehîniye destê xwendevana li Kazaxistan, li Qirgizistan, li yan Gurcistan yan Ermenistan kelvana hene. Bes sayt taban her wê lehzê de winî wê deqê de dikarin. Bes sala 2000 jî hind înternet hind jî hêj Rûsya hind pêşkeh kev bû. Bes piştî hingê êdî hêdî hêdî me jî xortir kir, me hevalê ser kar dikin zêdetir bûn û îmkaniyetê zêdetir me bû çêkirin ji bo hindê niye kar baştir rêve biçe. Belê. Yanî dema ku we ev sayî çêkir we dît inu pêwîstiya miletekî heye ku Kurd yanî bi taybet em bêjin welatê biyanî Kurda jî nas bikin ji ber yanî wek niha te jî anî ziman inu pêwîstiya Kurdan bi taybet bi vê yekê hebû. Baş e giringiya vê saytê we çawa dît? Giringiya wê gelek ez dibêjim muhîm e. Îhtimal heye meselen vir gelek xelkê me hin hay ji vê tiştê nebîtin yan ew ê bes dereceyek em wek saytek bi navê Kurdistan em dikarîn em dixwazîn yanî ew heta ana ji hev bi surete ye. Her çar parçeyê Kurdistanê deng û basê wê meqalatên ser nivîsîn ewan gişa bideyne nasîn û xelk bizanî ke heta ana mesela heta hingî heta pêşingî ku miletê Kurd ew îmkanet bo çêbît û bikevîte înternet û înternet sayta çêken û dengê xwe bigehînte xelkî ev îmkaniyete tune bîn ev îmkaniyete zêdetir destê hez û dijminê me de bîn yanî ewan exbar ser me çêdikir da hikûmeta Ji me biryar da em xwe bi xwe exbar û dengûbas û lêkolînewa em xwe çêkeyn ku hikûmeta Rûsya cîhatê twayet qerarata hayîdar bin ser vê wez'ê û piştî hingî jî em bikarîn bi vê rêya vê sayetê jî Kurda jî bigehîne hevdu, hay ji hevdu hebîtin, ew beşdarî sayetê de dikin, meqala dinivîsin, tişta dinivîsin, exbarê xwe dinivîsin, yanî hay ji hevdu heye wek helqeka nîzîka hemî ewa de. Piştî hingî Saytê me îhtimal e bi sedha hezara xelk nekevîtê. Bes heye meselen hindek sayt hene bi navê Regnom ew nav û bang in 300,000 400,000 xwînevarê wan hene her rojê. Ew gelek exbarê me rojê werdigirin. Ew ê niya ew ku ew minasib dibînin werdigirin. Bes li me werdigirin yanî em wekî kurdekê wek cihetekê siyasî wek em ku dilsozê Kurdistanê em wê exbarê bi wî şiklî deyne nasîn û deyne wan ew werdigirin û tesîra wê heye gelek ca meselen behsê muhîm tên kirinê li Kurdistana Başûr, Rojava yan Bakur hene ji me wek serçava bi kar tînin behs dikin. Belê. Hejmara kesê ku beşdar dibûn di vê saytê de yanî dikarî ji min re bêjê nêzîkî çi qasî heye? Xwedê ew ê lê dinirêt rojane heşt 7000 xelk daîm lê dinirin. Ew kesê beşdar dibin di danîna wek em bêjin gotar, meqalat. A meqalat. Ma pênc kes hene mustamir daîmî kar li ser dikin. Wek em bêjin ew karin bêjin û ew jî wek karmenda ne tê de. Belê belê wek karmenda û kurdî dî jî hene çi dinivîsin. Hene meselen car hene heye exbarekê nexweş yan tiştek peyda dibî xelk xwe redifile nîşê didetin û meqala dinivîsîtin û tinêrîtin û em jî belav dikeyne we. Hene navcaliya Kurdistan kurdî jî de xelkê zana heye yanî hene xwîndewan hene xwîndina bilind bes ew car na car dinivîsin yanî niye ewsa ew bes ê daîmî pênc kes kar dikin em rojê nûçeya digorîn meqala dinivîsin fîlmê vîdeo Wextê îmkanet hebît, wextê mewzuek muhîm giring hebît em fîlmê vîdeo çêdikeyn, heval hene wisa minaqişa em siyasî dikeyn wica em dixwazîn eger li dahatî de çêbibîten mîna televîzyoneke înternetî jî lê bêt. Ev jî yanî çêdibît bes wica hesab teban ew îmkaniyet lê jê re pê divên û kar divê. Belê îmkaniyat jê re divên yanî kes ji aliyê hikûmeta Rûsî ve. Îmkaniyat ji we re pêşkêş kirin yan tenê ûn bi xwe xwe bûn? Em xwe xwe her cihetê Kurdistanê. Belê û aliyê hikûmeta Kurdistanê alîkariya we kiriye. Belê. Doktor em ê herin aliyê rojnamevan Mistefa Sîno ser hêla telefonê em ê car dî bên aliyê te. Belê temşevanên hêja niha jî ji Moskoyê rojnamevan Mistefa Sîno me re ya. Dem baş kak Mistefa. Dem baş û dema we û a kak Xoşewî gelek xweş û baş bit. Belê gelek spas. Yanî destpêkê de em ê vê pirsê ji te bikin. Rola kesayetê Kurd di danasîna Kurdan bi wek em bêjin bi tevahî welatên biyanî tu çawa dibînê? Yanî mebesta te rola kesatiya yan rola revenda Kurd? Rola kesayetan yanî niha wek Doktor Xoşewî yanî ew bi rola xwe saytek çêkiriya û ew jî yanî gelek Kurd tê de beşdar dibin. Her wiha welatê Rûsya bi taybet Kurdan bi vê yekê wek em bêjin hinek bêjî bes pênas kirine. Tu vê yekê çawa dibînê? Belê helbet ez dibêjim her bijî ji kak Xoşewî re ku ew kar dest pê kir karê destpêkê ji xwe weke nûnerê partî û demeke dirêj nûnerê hikûmetê jî bû. Balek taybet kişand ser pirsa ragihandinê. Ez dixwazim çi bibêjim di vir de ragihandina kurdî bi giştî ji bilî ku bi zimanê xwe bipeyive, bi zimanê xwe danûstendinê û axaftinê bi miletê xwe re bike, her wiha wisa jî pêwîst e ku em bi zimanê dost û dijmina jî heme agahî û heme înformasyona li ser xwe bikin. Di vê bareyê de ez bawer im saytê ku ew mal ku kak Xuşewî damezrand li Rûsyayê roleke berbiçav lîst. Çimku zendî bi zimanê rûsî him muxataba miletê rûs kir û him jî kurdên li Rûsyayê dijin, kurdê berê Çi Rûsyayê bûn, çi ji Kazaxistanê, çi ji Ermenistanê, çi ji Azerbaycanê hatine Rûsya û heta ku li cihê xwe jî bin. Dixwazim ku ew kesana hinkî belkî deriyê înformasyona kurdî li pêş wan girtî, belkî ji ber ku astengiyê ziman bin, ji ber ku ji ber astengiyên ragihandinê bi xwe bin, ji ber vê çendê ew roleke gelkî giring lîst. Di wekana kak Xuşewî pê amaje kir, wextê ku rojê 7000 însan derbasî vê malperê dibin, helbet ne hema wisa derbas derbas dibin ji bona ku înformasyoneke zindî bi destê Kurda hatî çêkirin li ser Kurda tê naskirin. Îcarê hêviya min wê ev baye ku ne tenê li Rûsya li heme dewletên dinyayê mere karîba bi zimanê dostê dixwe em bihesibîn dost yan jî nêtral bin kî bin mere bi zimanê wan karibe bi kêmasî malperna çêbike û ew malper Hemê enformasyona ku ser Kurdistanê hebe a rojane û a dîrokî jî pêşkêş bike. Carê vay belkî mudîrê zêtirî 10 sal e Mizgîna Kurdistan dot rû kar dike. Rola xwe ez karim bêjim ew armancên xwe her roj bêtir cî bi cî dike. Bêtir temaşevan û xwendevanên wê pir dibin û gaveke pîroz ez hêvîdar im ku berdewam bibe û bibe nemûne ji deverê dijî. Belê. Te te çiqasî giringiya vê saytê dît ku bi zimanê rûsî ya. Yani heger hem bêjin heger bi zimanê kurdî ba yanî wê hinekî cudabûn tê de heba. Baş e tu çawa dibînî? Yanî bi zimanê kurdî, bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî malper pir in. Lê meselen bêjin bi zimanê rûsî, bi zimanê îngilîzî, bi zimanê frensî ve almanî de malper tune. Yek ji van malperê gelekî kêm in di dinyayê de ku bi zimanê rûsî muxataba 140 melyon rûs dike ji xeyrî kesê ku bi rûsî diaxivin. Helbet girîngiya wê ji xwe di vê de de ye. Yanî wek em bibêjin meselen gava ku ji ji rewşenbîr û û rojhilatnasê di rûs re tiştekî li ser kurda pêwîst bibe helbet wê bi zimanê xwe bigerin. Îcar gava ku ev înformasyon bi zimanê rûsî hebe ji wan re dibe weke lêveger û ji wan re dibe yanî bingehek li ser wê helwesta xwe û nerînê xwe jî ava bikin. Ji ber vê çendê ez dibêjim çiqasî ev malper berfireh bibe, çiqasî piştevaniya wê bê kirin, ewqasî sûda wê jî bêtir e. Ez hêvîdar im ku ev bibe weke nemûnek ne tenê ji kesatiya re ji hevalên weke Doktor Xuşewî, belê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî baleke taybet bikişîne ser vê pirsê. Ku ew îro li veger li vegera me yê siyasî û û kulturî hemû tişt bêtir em em pêv girêtin. Îcarê çi qasî em karibin înformasyona xwe bi zimanê dost û dijmina xurt bikin, ew qasî em ciyê xwe li bazara medyayê digirin. Û bazara medyayê jî wek em zanin yanî îro bûyê sultak gelekî giring e di hemû wara de bi çima warê siyasî be, çi aborî be, çi civakî be yanî danasîna Nasnama miletekî tu dikarî bi zimanê wan bêtir şirove bikî, bêtir xwe bigihînî wan. Îcar ev karekî pir pîroz e, gerek e li ser bê berdewamkirin. Yanî wek van saytan giringiya wê yan em bêjin dengvedana wê li welatan tu çawa dibînî? Bêguman wek min got dengvedan wê hebe gava ku ev sayt bên şopandin, bên pêşxistin. Her çiqasî ev sayt bêtir weke nûçe û înformasyona pişterast tê de bê belavkirin û berfireh, ewqasî jî ew ê bandora wê û wê rola wê jî mezin bibe û wê berê wê jî gelkî bê firehkirin. Yanî tê bîra min gava Kurdistan dot rû dest kar kir mimkin Rojê 20 însan 30 însan diketin. Îro gava ku gihaştî 8000 ez bawer im piştî salek û du salê din mimkin e jimara serdanên vê vê malperê bigihêje bi dehê hezara jî bêtir. Ya wextê ev kesê ku dikevêne helbet înformasyonekê tiştekê hiltînin. Wê ji wan bibe weke lêvegereke serekî gava ku bixwazin tiştekî bûyerekê di li ser Kurdistanê nas Kurdistanê piştî her çar perçê Kurdistanê û Kurdistan dot rû jî bi rastî di vî warî de hewl dide ku nûçeyê wên rengereng bin yanî berfireh bin ne tenê li ser başûrê Kurdistanê belê çi tiştekî nû derdikeve li kîjan perçeyê Kurdistanê ya çi bûyerek çêdibe yan jî çi înformasyonek çêdibe cî di bela dikin. Belê kak Mistefa yanî un jî wek rojnamevan ti proje we li pêşiya we tune ne ku un jî tiştek wilo ava bikin di pêşerojê de? Bi rastî eger proje hebe jî hinkî ez eşkere dibêjim wê astengiyê aborî nahêlin ku me re projeke wisa çêbibe çêbike ji ber vê yekê bêtiraneke meselê ême ez weke rojnamevan di dengê Rûsya beşê kurdî dikar dikim ew jî malperek me jî heye rast bi giş bi zimanê kurdî yê Lê ew jî înformasyon tê bela dibe, ew jî dibêjin ji bona bi taybet Kurdên li Rûsya dijin gelekî serdana wê dikin û ew jî sûdê jê werdigirin. Carê eger projek me hebe jî wek min got bêtir astengiyê teknîkî hebin û aborî. Belê belê gelek spas rojnamevan Mistefa Sîno ji Moskoyê tu me re bûyî ser hêla telefonê gelek spasiya beşdariya te dikim. Belê Doktor Xoşewî te jî hinekî guhdarî axaftinê mamoste kir. Yanî em werin alîkî dî. Ez jî dixwazim spasiya kak Mistefayê bikim. Ew jî bi xwe nîzîk dizanîtin yanî me re şirîk be dur tişta re dizanîtin û rojnamevanekî hêja ye û spas bo nirxandina wê jî. Belê. Wek em bêjin belavbûna vê saytê. Yanî cografiyet bi erebî em bêjin cografiyet întîşarî ha yanî ew li çi ciha hatiye belavkirin? Xwe terkîza sereke ya me li ser Rûsya û welatê dikevin ê Yekîtî Sovyet û wan welat ew ê ku Kurd zêdetir caliya Kurdî tê de heye. Bes em wekî amar û îhsa ji me re tê nîzîkî 46, 45 welata lê dineren yanî welatê dî jî lê dineren. Ew ew xelkê ku Rûsî dizanîtin yan jî hene ew cîhadê hikûmî yan ew ê ku dixwazin ka bizanin Kurd çi diketin li Rûsya. Yanî her wekî min destpêkê gotê ne gelek xelkê me îhtimale bi wê sadeyî lê binerî mesela bi sayteke bela bes rastî ewa wê yanî giringiyeta wê heye yanî heye mesela welatê Alman Heye bûye meselen me têkelî bi we re hebûne bi sefareta we ew ê dî behsê saytê dikin dibêjin hin feal in çalak in dixwazin bizanin em çi dikin yanî niye ew ew xelk dinyayê giringtir dibînin ji me meselen em dinyayê piçek bi sadatir bi sanayîtir em dibînîn. Belê. Piçek pêşiya xwe dibînîn bes xelk zêdetir berfiretir dinyayê dibînin lêkolînê we li ser dinyayê zêdetir in ew dizanin ew muraqeba kurda dikin. Bizava kurdî bi giştî bi her çar parça zanim ka çi dikin, ka li kî welatê, kî bi xort e, kî çalakiyê we hene, kî hizb, kî partî. Belê rast e yanî aliyek din jî yanî dema ku bibînin alîk heye giringî pê tê dan yanî wek saytê li ser Kurdistanek Başûr çêbûye wê ew ê yanî ji xwe pirs bikin yanî ka em nas bikin bê ka çi di vê saytê de heye ka çi li vî welatî çêdibe. Belê. Belê belê gelek muhîm e rast e ew li vir meselen em dizanîn meselen heta konsulxana êre dibêjin me bên spêdê her dem em li sayîdê wan dinirîn piştî hingê em karê xwe dikeyn a yani exbara exbarên wan çunke bi zimana rûsî ye bi wan bi sanayî tir e heta bi zimanek dî bikevî di destê wan. Belê. Bes her wekî min gotê belesef em min giringî nadeyne a. Belê rast e. Em ê bên ser zewaya ê tiştê giring di vê saytê de. Biborin temaşevanên hêja. Yanî ka hinekî bi heger hevalê me li ser kamîrê hinekî nêzîk bikê li ser vê saytê hinekî Doktor Xoşewî ji me re şîrove bikê. Yanî ev tiştê giring di saytê de tişt temaşevanan re bidê naskirin. Ev wek diyar dikevît. Ev. Li herî cî herî serî em sûretê munasebata êdî digorîn. Êdî jî nûçe nûçeyê rojane li vir hene. Paş meqale ne. Piştî wê re behsê diyaspor û foto ewa li ser Kurdistanê me çêkirine. Ya dî jî heye li ser arşîv û arşîvî jî eger mirov miqayesa saytê di kurdî bike li vir arşîva wî gelek rind çol diketin. Ê kurdî ekseren tu kelîmê lê dideyî çi bû mirov dibijît lêgerana te sifir bû. Eva nabijît sifir bû eva dibijîtin hemû giştî bû te dîn te pêş se Belê yanî bûrdî hatî. Ev jî ez dikarim îftixarê pê bikim niye ku ew arşîv arşîv heye li ewa lêgeriyanê ye. Belê belê. Li kurdî mirov lê digerêt bes eksere care dibêjî lê geriyana te sifir e yanî tiştekî nade destê mirov bes vir geleka mezbût e. Piştî hingî hevalkîn bînin eva nûçe ne. Nûçeyê rojane ne ew dadikevin ser. Serdana serok bo Fransa meselen ser Kurdistana Başûrî jî heye kenûke mewzûê wê gelek Belê yanî ew ew nûçeyê rojane ne. Belê. Ê beşê meqala jî her wekî min got heye ev ser Kurdistana Rojava ye. Bira diyar e ew problemê di mabeyna Partî Demokrat û PYD çêbûne. Ê ca mirov dûra biçît ev meselê meşhûr dixwazî bête Kurdistanê meselen ew çêkirina hikûmeta herêmê çi şiklê bîtin. Ev 80 saliya nûserekî navdarê Kurd e Ehmedê Apo me bi munasebeta wê me behsê wî kiriye û jiyana me wî kiriye û a. Belê em hêviya serkeftinê ji wer dixwazin Doktor Xoşewî. Yanî em bên aliyekî din her li ser hikûmeta Rûsya. Yanî hikûmeta Rûsya ew cîhatê fermî tê de cîhatê ne fermî em bêjin. Yanî wek nemûne ew kesa aliyê ku girîngiyê didin vê saytê wek rêxistin, munezemat herwiha yanî dezgehên alemî. Tiştek wilo heye wek nemûne tu ji me re bêjî? Belê heye. Mesela nabêjim wekî têkeliyên me mesela em bi cîhatê resmiyê di Rûsî de em dibînîn mesela têgeştina wan, melûmatê wan, zanyariyê wan li ser Kurdistanê zêdetir bûne. Ê tehqîqî mesela gelek ca em meqala rojane ez bi xwe mutabaat dikim û lê dinerim û vedixwînim dibînim yanî nerîna Rûsî nisbat kêşa Kurdî zêdetir bûye, baştir tehlîlata dikin. Berê Rastî te bê meselen çi bibêjim meselen alê labiya Tirkî hebûye li wir, labiya Ermenî hebûye, Azerî hebûye mesela eve eve heme ekseriyetê zorê herê zorê tehlîlat û meqalatê wan ne li berjewendiyê Kurda de ewan meselen dikirin. Wesa Kurdê wesa îne pêş çav ku Kurd hêj negehişte û mustewayê bikarîtin daxwaziyê siyasî bîn te cî bikarîtin li prosa demokratiyetê pêş veherîtin. Ew ji ber vê yekê yanî ikarin îtîmadê ser malûmat çi tê di vê saytê de bikin. Belê bizabit. Em vica li hindê re em mihawele dikeyin ku ev destkeftê di Kurdistanê li her çar parça mesela xebata Kurda li parçê dî a Kurdistana Başûr nîşê bidin ku Kurdistan berev pêşven çûn çîtin Kurdistanê ew kiyan û ew twana heye ku li vira bibîte pêş bikevît û heta welatekî Kurdî bête çêkirinê. Em mexseda me zêdetir Em vê alê de kar dikeyn û em terkîzê ser vê dikeyn. Bes ne corekê bêje ku ne waqe, ne rastî bîtin. Em şêweya rastiye çawa em wisa êxîne pêş xwîndewar û ew jî wekî diyar e wekî ez bi xwe dibînim. Min dîtiye çûme konferansa li rûniştinê wan cîhadet resmiyet rûniştime dibînin yanî boçûn û re'ya wan hatiye gorên her wekî hevalê me kak Mistefayê jî got ew jî got gelek muhîm e Mirov saytê ne ku bi zimanê kurdî, bi zimanê kurdî yanî tiştek e ji bo me kurda bala bes eger em Wî ne balkêş ba li welatê Rûsyayê. Belê. Xelkê rakêşîn biçîne mecalê duwelî bikevîne nav reya duwelî de em gerek e bi zimanê dizî jî çêkey ne ku bi zimanê rûsî, fransî, îtalî nizanim heme heme zimanê dizindiyê cîhanî. Çaxekê me pêşniyar dikir me digot saytekê bi zimanê sînî çêkeyn, çînî. Mesela ev jî giring e, Çîn welatekî mezin e li mexsusan li xas li vir me herêma me li welatê Efrîqî yek li welatê herî dinyayê ye nûke aboriya wê duwem e li piştî welatê Yekgirtî Amerîka. Belê. Kes alîkarî bi te re kir doktor di vê saytê de? Ku dê alîkarî bîde wextê em me nûnerayetî hebû zêdetir alîkariya wek alîkariya madî dikir zêdetir bû îmkaniya zêdetir bûn. Bes ana nûnerayetî goriyaya û ewê dî û elesas sayt lazim e û ne lazim e û eve îşkal hebûn hene heta ana rastî te vêt hene yanî niye îşkalên madî hene bes em Em her rana Ji bilî ji bilî problemê madî yanî di çêkirina saytê de di wek em bêjin tiştê giring tê de. Belê xwe tiştê giring li wir ew mecale heye yanî li Rûsya xelkê zana û ew hevalê ku li me re kar dikin mesela ew doktoran e hene mamostayê zankoyan e dersi diden ser biwarê ser qeziya kurdî gelek şareza bûne. Yanî hindek ji te li min baştir dizanin çêtir. Rojane mutabaat dikin meqala dinivîsin. Ev îmkaniyete Rûsya hene. Nahiya teknîkî ve meselen bînî teknîkî ez dibêm saytek pêşkeftî ye yanî niya ew xelk heye li wir ev problêm û mişkile ve nî mirov dikarî van çareser ke bê mişkile. Belê yanî birayeta wek vê saytê bi rastî saytek giring e yanî heger em bêjin sebaret bi kurda û bi naskirina we bi welatê biyanî yanî heta çiqasî karê kurda Kurdistana Başûr bi welatê Rûsya bidê naskirin. Belê. Wala gelek baş me ferq kiriye yanî sala 2000ê çaxa çûma were û ana ferqek gelek mezin heye gelek daye naskirin ew her kesek bixwazî mesela tiştekî li ser Kurdistanê bin bizanî li înternetê te dinerî tu niye Google û ev ew ê lêgeran hene Kurdistan lê de ev ê derdikevîtin û dikarî bê muşkile exbara çê bikin meselen wefda Serokkomarê Tetaristan hat bîya vira waniya min dema midetek pêş hal vira bû min dît ew ew ê pê rabîn ew hafta ew ê pê rabîn hemû melumat vir ji saytê wergir bûn a press sekreterê we ew ê sekreterê ragihandina we ew melumat li vir wergir bûn. Doktor em ê hinekî derbasî aliyê kitêba jî bibin. Te nivîskarî û te kitêb jî pirtûk te nivîsandina. Te çend pirtûk te nivîsandina? Pirtûkê çapkirî êk heye jêr ala Kurdistanê em behsê em behsê rûmêjûyî ve û arşîva ku li Rûsya hebûye li ser Kurda li bîdayê sedê bîstê û ser beşek li wan ser jiyana Mela Mistefa Barzanî nemirîş e. Ev kitêbek bûye û bi zimanê Tirkî û bi Rûsî û bi Kurdî jî hatiye tercûmasê Kurdî jî çap nebûye. Dî kitêbek dî hebûye bi navê Kurdistan û Rûsya hevalê me Doktor Rizwan e ew tercûme kiriye erebî kiriye. Kiriye erebî. Belê. Yanî te kitêbê te te bi zimanê Kurdî jî te belav kirina? Bi xwe bi Kurdî belav nebûye her bi Rûsî û bi erebî heye belê. Belê. Û kitêbek din jî ew te. Wek dî jî belê kitêbê ser iqtisadê min çêkiriye iqtisada alemê ya cîhanî. Li ber destê teb'îya çê bîtir. Yek dî heye bi navê Teoriya Îqtisadî ew jî ev e du sal e wextê min zêdetir çêbûye ez xwe meşgûlê van yanî niha ya îqtisadî carek dî vegerîm ve bo îxtisasê xwe. Belê. Û çi bi çi zimanî jî te kitêbê xwe belav kirina? Ji bilî erebî, rûsî. Xwedê zêdetir bi rûsî û her bi erebî. Û te ne wergerandina ziman nedî? Ew ew min got ew Tirkî belê yek ji wan wergerandiye belê. Belê. Ew ew jêr ala Kurdistanê ew min got. Ew jêr ala Kurdistanê. Belê. Ew ji ber çi te yanî wek vê navnîşanê te hilbijart? Jêr ala Kurdistanê. Ew navnîşan min hilbijart piçek bi hevalê ew li Tirkiye jî ew matbûa çap çapa wir got her çend ew çaxê got û me zehmet e bes em ê vê ew ê xwe li vê ew ê dî jî den vê zehmetê deyn yanî niye ew metirsiyek bû li ser wan ew ê matbaa Kurdên me yê Bakur bîdayê bes Ma ew nav hilbijart û bica. Bêhtir bêhtir kitêba balkêş ji te re çi kitêb bû? Ya bi çend balkêş ewa peywendî Rûsya û Kurdistan bû. Ewa ku Doktor Rizwanê tercüme kirê ew zêdetir balkêş bû. Ma li nav Rûsa de belav kirine we gelek. Bi zimanê erebî hat belav kirinê. Ew yanî ew li ser destpêka diplomasiya Kurda diaxive. Destpêka. Her çend destpêkî jî bû. Bas wextê dî tesîra xwe hebî belê. Belê. Doktor Xoşewî bi rastî me hîn jî dixwest em bi te re gengeşê bikin lê dema me jî gelekî hindik ma. Lê ez gelek spasiya amadebûna te dikim. Bibûre îro ez nizanim bê çi bi me hatiye. Belê temaşevanên hêja ez spas spas ez gelek spasiya te dikim Doktor Xoşewî tu mêvanê me bûyî li stodyo. Ez spasiya kak Mistefa Sîno jî dikim li ser hêla telefonê ku ji Moskoyê bi me re beşdar bû. Temaşevanên hêja û birêz me îro jî programa xwe me ji we re pêşkêş kir. Heta rojeke dî bi me di xêr û xweşiyê de.